یەکیتیە ئاژۆکاران ئەرەقایەژی ئیرۆ ji بۆ نîqaşkirina planên sala 2024 civîna xwe ya salê li darxist. Dibin dirûşma pabendiya birêgezên trafîkê erkeke ji bo ajokar û civakê ye, yekîtiya ajokaran arêxistinên civaka sivîl a bajarê Riqayê civîna xwe ya salê li Hola Bistan li darxist. Ofîsên veguhestinê, rêxistinên civaka sivîl a Bakur û Rojhilatê Sûriyê herwiha şûfêrên bajarê Riqayê beşdarî civînê bûn. Di civînê de perspektîvên rêber Abdullah Öcalan hatin xwendin û rewşa siyasî ya dawî hatin nirxandin. Paşê sinvizyoneke li ser xebatên yekîtiya ajokaran a sala 2023 hat pêşandan. Civîn bi encamnameyekê bidawî bû. Yek ji girîngtirîn encamnameyên civînê ew bû ku ji bo naskirina zehmetiyên li pêş şofêran civîneke demkî di navbera ofîsa veguhestin, mazot û trafîkê de werin li darxistin. طبعا حاليا احنا الاعمال اللي قام بها الاتحاد خلال العام الماضي شخباتên me yên sala 2023 avakirina yekîtiyan bû. Ji wan yekîtiyan, yekîtiya veguhestina navxweyî, yekîtiya teksiyan û erebeyên mezin bû. Em bi yekîtiyan re ketin koordîneyê û me mazot ji bo erebeyên veguhestina berî peyda kir. Her wiha me mûçeyên li ser gel sivik kir. النقل البري وتخفيف الأجور على الأهالي.